Dem baş temaşvan me ezîz. Vê carê jî ax welat berê xwe daye bi 25 kîlometr başûrê bajarê Qamişlo. Navê gund Til Kêfa Eniz e. Du gund li vir tê naskirin bi malbeta malê Eniz. Me meraq kir em derbasî gundê Til Kêf bibin vê carê. Em bi hev re nas bikin. Bi me re bin heya dawiyê bernameyeke gelekî xweş em ê ji we re pêşkêş bikin. Kerem kin. Temaşevanê me niha jî em derbasî mala apê Ebdilhelîm Eniz bûne. Em barim ba te hinekî behsa gund bikin, kê vê gunda ava kiriye, ev gund ji kengî de çê bûye, ji xwe du gundê we li vir hene ne? Kijan berî kijanê hatiye avakirin? Hinekî em di riya te re gund nas bikin. Ewelen Xirbê Eniz ava bûye. Ew gundê din? A, ava bûyî kalkê min Hecî Silêmanê Eniz ê mezin bû, Hecî Yûsif ê dûr re bû, dûr Brihîmê Eniz bû, sê bira bûn. Li vir Eniz û Hermiya Ereba ji hev pîvan 6 kîlometr bûn mesafeta wa, lê îna û çi gundê bihat avakirin ew gund ji gundê di pîvan, mesafet di pîvan, yanî divê ev gund bi nêvî bin. Ne alîk ji alîkî di zêdetir be. Hofayî hatine mervê ahlê hermê ereban ji çewdara hatin hofa ava kirin. Kalkê me mecbûr bû her du birê xwe li wir hiştin hatin Tilkêf Eniz ava kirin. Ew ewil Xirbit Eniz ava kirin dor hatin Tilkêf Eniz ava kirin. Di kijan salê de? Bi Xwedê ev heye Eniz ev 115 sal çêbûye û ev jî 110 sal çêbûye. 110 sal e. Ev 110 sal ev Kesê yekemîn hatî gund ava kirî kî bû navê xwe çi bû? Hesemanê Eniz ava kiriye. Berê vê de Kalkê we bû. Kalkê me Hesemanê Eniz ava kiriye. Birrî bû beşer li vir tune bû ji xeynî xezala talî hebû giya hebû stok wek stokê bêndera bûn wilo xwek va xaniya bilind bû giya bû. Di nav di keroşk û xezal bûn. Ew xezal ku de çûn? Ew xezal êne piştî di demê de ava bû, gund ava bû, her ava dibûn ew dimeşiya. Dihatin ava dibûn ew pûşaya şewitandin kirin zîraet erd. Erd giş kirin zîraet. Belê. Em bêjin wê demê de bi tena xwe hat vir? Sê bira bûn, her sê jî bi tiving bûn û gelkî jêhatî bûn. Ew ava kirin, heger ev di ava nekiribana wê hofa û eniz ji hev bihatana pîvan. Yanî wê erdê eniz hîn jî kêm bibaya. Lê ne eniz hermê ereba li cem riya Diwelî ye û enizê xiribê eniz li vir e. Her du ji hev pîvan 6 kîlometr, 3 kîlometr ji vî gundî re, 3 kîlometr ji vî gundî re ye. Ê mervê wa hatin, şewdara hatin, hofa ava kirin. Heger kalkê me nehata, Tirkêf eniz ava nekiraya, wê îca ji hofa ji eniz pîvana. Belê, ji ber wê hatin vir. Eh, ji ber wê hatin vir. Yani ev navê wê ji ku hat? Çima dibêjin Tilkêf yani? Tilkêf yanî Tilkêf bahara wa hebû û pezê wa hebû û gundê xwe bi selametî ava kirin û bê şer û bê çîk ev gundê de ava kirin. Li vir jî gir hebû? Eh, Tilkêf ev cê mala cê ke xaniyê kalkê me gir bû û asar bû jî xelkê zêr jî tê dîtin. Û ana hevala her meh yek eyînan dine tê ez ji wan diweqeyînim ka kê erd kolayî kê xanî xera kirin kê tişt kirine. Yani em bêjin berî li vir berî gund hebûn yanê. Berî tiştên kevin derdikevin. E heye. Qedehane ana ge navê çi ew ew şerbikê derdiketin mezel va li vir heye. Şerbikî der derketin, cer derdikevin ji bin erdê gava tirb hatine kolan. Em bêjin keseyêtin berê ji berê ji dîrokê de li vir rûniştibûn kî bûn? Kesik tinebû, qeber hebûn, bîr hebûn. Ê kî ne ew? Bîr em ê ka binê bê çi qebîle der ê wa li çîkê li Til Erbî derxistin asarê Kurdan li Tilibrek derxistin tenûr û tifik asarê Kurdan de hebûn. Gijî asarê gilvir enzê di xirbê enzê ê mezin ew mezelik li cem hebû dîsê meriyê me miriyê me gija tê de tev'a Silêmanî Enis. Li wir jî cer derdiketin însanê mirî derdiketin hestiyê wa derdiketin li Enisê dî jî derdiketin. Kes nizane dîroka wan ji çiqas salê de ye. Ê na kalkê me ava kirî berî ye. Yanî em bêjin kes dîroknas û kes em bêjin di wê dema rejîmê de ya jî em bêjin niha dema rêveberiya xweser de kes lêkolîn nekirî. Ê ne beriya 60 salî tê bîra me heta tu derkevt Tilibirek holê gund tune bûn tişt tişt tune bûn. Tilibirek tune bû. Xanî bûn xanî tune bûn giş konik bûn. Konê pez bûn. Pezê me jî hebû. Em wilo derdiketin beriyê heta bi xan heta bi şedadê em diçûn. Pezê me diçû. Wê demê gund tune bûn. Na gund tune bûn. Ne li holê hebû, ne li Tilibrek hebû tişt tune bûn. Tilibrek mexferek hebû û malek hebû hebû. Tişt tune bû. Giş kon. Gundên derdora we em bêjin ew çiqas sal de çêbûn? Ew ji du gundê we re çêbûn? Het her tu wilo dire gund nehin. Tu çiqasî pêş der gund neheye. Lê ino ji ku dihatin? Ji Tirkiyê hatin. Erda Kurdistanê hatin. Te dî we çaxê hudûd tune bû. Kalkê me ji Botanê hatin. Hatin Sîtê. Bi hezar. Wê demê em bêjin Rojavayê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê tune bû. Yek Na parçe tune bû. bû. Bes ew hestin hebû. Kalkê me hatin ji Botanê bi sed bi salan mane. Hatine çayê Omeriya û çayê Omeriya hatine gundê Sîtê bizat. Gundê Sîtê jî got di hera bûn yek jê her du jî Kurd bûn ema hera ke em bûn em ne seyîd bûn û hera dî jî seyîd bûn ema em xal û xwarzê hev in ewa jin ji cem me birin û me jî jin ji cem wan birin. Ev ê Sîtê ha. Ê kalkê min tenê bi şexsiya xwe ji nav ahlê xwe da ket. Ew hevjîna xwe û sê lawkê xwe hatin hatin Çewdara. Enis Çewdara mir. Piştî zarok mezin bûn hat rengo ava kir û bîr jî li kola xîlaf çêbûn alê Mêrsînî bûn dibendî û şer çêbû kalkê min dev jê qeriya hat Heremreş. Ji Heremreş jî ana meskena me li Heremreş tescîla me li Heremreşê. Te sual bike divê tu bê ka deftera Heremreş. Piştî wê fermana Ehmedê Silêman rabû. Ehmedê Silêman axê Omeriya bû û em jî Omerî bûn. Em jî Omerî bûn. Û ji piştî wê kalkê min devê wî jî hebûn wê çaxê. Gava ku hat daket bîna qetê devê wî jî hebûn kirrî bûn. Li devê xwe siwar bûn hatin Enis. Kalkê min devê wî hebûn ji Heremreş siwar bû ew mala xwe hatin Enis. Beşer tune bû. Gund wilo tune bûn. Her yekek hatî ji xwe re gundik li pêş de ava kiriye. Wê demê vir berrî bû. Berrî bû, kes tune bû. Mêrdînê. Bes ew çend gundê ber hudûd bû. Heremreş bû, Heremşero bû, Çewdara bû, Dûkê bû. Ev sê çar gund bûn hew. Gund tune bû. Baş. Niha em bêjin gundê we Tilkêfê bi çend bava tê naskirin yan bêjin. Bavkî tene kişî Heştemanî Enis. Zarokî wî? Zarokî wî Emer heye bavê me ye. Apên Ferhan ew ê do zarokê hatin zarê apê min Ferhanê Enis ew birê wa bavê min e. Du bira bûn. Du bira bûn û gund gişê wa bû. Bes ema gundî hene. Dor sîh malê em hemî hatin cem me. Heta cot bû giş li vir bûn û her kes çend çewalê wa hebû ji xwe re çandinî dikirin û diajotin û diçinîn wê çaxê bi desta bû. Û kişand ew dest tên bîra min. Derase tune bû. Nan bêje kesîhetin gundê we wî ku da çûn ew? Giş çûne Qamişlo. Ana mala Enis ez ê ji te re bêjim serê sedî not çûn Qamişlo. Serê sedî not li Qamişlo ne. Û Mihelmî? Mihelmî jî giş çûn Qamişlo. Di gunda niha Çima çûn? Traktor derketin. Cot nema lazim bû. Kesî nema cot kir. Ê melaka jî timayî kir. Heçê xwediyê gund timayî kir. Cot bû terektor û terase çinîn bû sehalî. Ê gundî giş derketin bajêr. Ana serê 90% zarokê me li Elmanya ne. Nemsa, Nerwîc, mala Enis bilî cima çûn. Piştî va meşakil. Piştî meşakil çêbûn giş çûn. Heta mala Şeydrobar jî giş çûn. Cawa carê her sal vegera Şeydrobar tê hazir dibe û dîs zive digire Elmanya. Di gundê we de xwendin we li ku derê kir? Li Enzê Mezin. Dibistan li wir bû, diçû we li wir dixwend. Heft gund dihatin medresa Enis. Di gundê we de gelek xwendevan derketin. E. Ew hema yek jê Doktor Hesen Mihewes ji Qamişloyê ji Enis xeric. Enis tiştê bavê min çûyî medresa Enis. Û emrê bavê min bûyî 110 sal. Teb'an bi meznayî diçûn ha. Yanî êm çilo medresa ve bûye meznayî çûne medresê. Baş e, em gelek spasiyê te dikin. Mala te ava be. Ser çavê min. Sax be. Em spasiya we dikin. Gelek spas. Û hatina we ser çavê min sax bin. Temaşevanê me gera me li gundê Tilkêfa Eniz e. Ji xwe dema gund ava dibin lazim e gerek av hebe. Ya kanî hebe ya çem hebe ji bo milet kanibê debara xwe jiyana xwe bike. Lê em hatin gundê Tilkêfê. Behsa gola avê kirin yek jî ev e. Ev cihê niha em lê. Golek din jî hebû ev milet bi destan çêkiriye. Lê bêtir em hîna dixwazin nas bikin di riya miletê gund re ji xwe di dayik ji birin merheba ji we re. Alo sala ser çawa. Çawa ne baş ne? Baş elhamdülillah sağ ol. Sağ be. Navê te bi xêr? Nüfusa. Navê te? Nisrîn yadê ser çavê me. Ev zarok na? Ev zarok ra Eylem Barî. Xwedê bêle. Em hinekî behsa vê golê bikin. Ev gol ji kengî de çêbûye? Ev gola ewil ev gunda ava kirin berî 100 salî yanî zû de ye gund gundê kevnê. Ewil hatin ava kirin av tune bû. Ji xwe bîr kolan bi desta. Desta kolan û dora wê nagişte dî kevra lê kirin heta av derxistin. Ev gola jî kolan zilama dihat kola bi bêra hevalê jin jî dihatin teneka û derdixistin. Ava çolê baran dihat, ava çolê dihatê tişe dibû. Tişe dibû me pê hirî çûşt, me dibir pê haceta malê dikir, xwarin pê çêdikirin, firax çûştin, pê çek dişûn serê xwe çûştin. Heta me ava yanî paqij bû, me ne ji kes bê ser zarok tişkî bavêjinî û paqij bû heta bi xwarina xwe jî me pê çêdikir. Ev av piştî em bêjin zilama çêkir, av ji ku der dihat vir? Ji çolê dihat. Dema baran dihat. Baran dihat, ji çolê dihat, ji nav erda ava paqij bû dihat. Dihat ketê tişe dibû û me pê haceta mala xwe û pê herî çêdikirin serxaniyê xwe diseyandin yanî çi heba haceta me vê golê bû. Ka bide yadê? Yadê xwe tu jî dihat vir? Erê wela ez jî dihatim ez hatim gol hebû em me carê dibir pê haceta malê dikir me pê cilkê xwe dişûştin me Wel em bêjin dema we ferax dişûşte. Me ji vir dibir. Av ji vir dibir ne? We di hêrî? Hêrî ya xwe me li vir dişûşt cilik me dişûştin. Erê. Tu kî vayê demê de hatî? Ez û jintiya xwe bûn Sîhamê ew jî. Na li ku ye ew? Ew li Qamişlê yî. Li Qamişlê. He. Me cilkê xwe dişûştin me ji xwe re dibir malê. Ew av dihat vexwarin? Erê dizelilî av dizelilî pirik diçû av dibû wek ze wilo yanî kev dida. Wek ji te digot te şampo kiriye tevlê. Ava baranê wilo ye. Yanî heya ji berê bi çend sala av di vir de hebû? Ê bi xwedê gelkî dima. Dima heyanî paleya ceha. Yanî em ê jî niha av tune. Na. Yanî heya berê bi çend sal av dikez vir dihat vir e. Yanî çi qey? Yanî heya ber bi çend sal ka? Wextê baran gelek bi rehm hebe baran gelek bi av jî dikeve. Ana îsal baran tune. Îsal çend sal baran tune av tê tune. Av tê. Na berê em ê dema dihat ji ku der dihat em ê Ji vir dihat. Ji vir dihat yanî ji gund dihat. Dihat me rê jêr vedikir. Me rê jêr vedikir. Rê girtiye. Ji ber wê av nayê. Û baran jî kêm e. Tê bîre de cara dawî de av kengî di vir de bû? Hema 20 sal çar pênc sal av tê tune. Hew. Berî wê tê de hebû wa jê dibir. Dima heya peleya gelme heya deraset hatin ser mûsim av tê de hebû. Piranî em ê ji jin dihatin ve lê zilam dihatin. Wextê hevalê zilam alî me di kola me û ji wana pevrê me alîkarî me pevr kir hevalê jin û hevalê zilam lê bes jê pê vê yanî giş haceta jinê ser bû. Yine piranî em ê ji jinê gund Hemî dihatin vir li vir hev didîtin. Eh, li hev dû didîtin, eh. Wê demê nexweş bû dema rû civak hev dihatin ba hev. Çawa ew ana ana xweştir e ana heriyek bîrayê hindir dey dibê çeq ava xwe derdixe berê em giş dihatin ser vir. Belkî rojek herê jî û hevdi nedînîne. Erê wela. Mesela em bêjin belkî bi rojane di gundan de ne di mal de hevdi jî nabînin. Hevdu nabînin eh. Bes wextê ser golê bû hem giştik dihatin ser ava xwe ji vir dibirîn hevdu didîtin. Erê. Gelkî wê çaxê gelkî xweş bû. Wê rê çend car dihatin we av ji vir dibir? Xwedê hema kengî ji wa lazima dihatin. Sibaha gelkî dihatin. Ber êvarî jî dihatin datanîn digot sibehê wê qeşa bikeve em nikarin herin. Cemidî bû qeşa bû. Dibû seb te karîbû ser bimeşiyaya. Berf jî dihat? Berf dihat e. Pezê we di ku der av vedixwar? A dihat jê vedixwar û diçû. Pez jî dihat? E. Besê wextê bîr bû me dewla dixist hewdi û ev jî wextê dihat pez ca dihat av vedixwar û diçû. Me em jî ava vê gelek bû. He e me gelkî kuyir dikir. Ana bîsta çend sal em nema gelkî paqij dikin. Av nayê baran jî tune bû. Baş im gelek spasiya we dikin. Mala ava be. Evet sağ be hele sağ be. Gelek spas. Quwet be ji te re. Roj baş. Çawa ye tu baş e? Hûn baş Çawa tu baş e? Walla hûn baş bin em baş in em bi hebûna we baş in. Sax be. Te ji cilê xwe yê kurdî li xwe kirine? Erê walla ev cilê kurdî ne ev ne ê emel in yanî ne ê kar in. Hûn jî hatin vê dekê ser çava em gelekî xêrxwaziya we dikin ser çava gelek bi xêr û selamet. Sax be. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Beşîrê Iniz e. Hecî. Tu çû hecî? Ez çûme hecê. Tu kengê çû heciyê? Ez di elfên û xemsteş de çûme heciyê. 2015. 2015 ez çûme. Belê. Ez salik û du meha li wê dekê mam. Tu salik û du meha te heciya xwe kir? Erê wele hevalê me li wir jî hebûn. Hevalê me li wir jî hebûn. Xortê Tirkî li wê dekê hebûn. Heval li wir hebûn. Me civîn mivînê xwe li wê dekê çêdikirin. Îstîrahe bûn, mezin bûn. Yani te hin karê xwe kiriye û hin jî te heca xwe kiriye. Heca xwe jî kiriye. Xwedê qebûl bike. Navêkî ji wana heta ana tê bîra min Rêdûr, bavê Rêdûr bû, navîna Xelîl bû, ji Kobanê bû. Anaka jî ewa min bi hevdûr heye. Ana al kemerê bin û silav kir ji wan re. Belkî niha li te temaşe dike. Hûn bi xêr û silamet hatine. Ew hevalê te ê li Siûdiyê te behsê dike. Ê Siûdiyê ew bavê Rêdûr. Bavê Rêdûr ez silavê xwe ji te re dişînim tu li ku bi. Û heger te me dît silavê min î germ li te hene bavê Rêdûr. Ji Tilkêfê. Li Tilkêfa Inis. Tilkêf Inis. Erê. Gundê kalkê me yî kalkê me navî Inis bû. Navê gundê xwe kir Tilkêf Inis. Zarokî navê gundê xwe kir Tilkêf Inis. Ka em tu çi karî dikî? Ez mesleha min heye, derase heye, terektor heye. Anaka wextê kemûnê ye, em bi karê kemûnê radibin. Kemûn me ser di merhela çandiye. Berê pêşiyê me digotin, digo biçî xubar dagir çe'l û umbar. Xubar çi bû? Şûv hebûn. Îmkaniyatê wa hebûn. Mesela bavê min di nîrê wî hebûn, 50, 100 çewalî bû. 50 çewal diçand, 50 çewal dikir şûv. Mûsimê wî tim dihat. Ê me anaka pehram heft çewal in. Ma ka ez ê çi bikim şûv û ez ê çi biçînim? Îca em teqniyatê dixinê dê, em çilo dikin? Teknolojiya xwe me xeyirandî. Em dikin nîsk, em dikin kemûn ji ber em her sal diçînin. Îca şûna kemûnê zadê gelek xweşik e. Şûna nîska zadê gelkî xweşik e. Em jî vî karî dikin. Îca em anaka tecariba çêdikin me ser du merhela kemûn çandine. Me çarê meha yekê çandiye û bîstê meha yekê me çandiye û îro jî 25ê meha yekê ye. Axir perçe li cem me ye. Em ê ana terektorê bişuxin, em ê herin karê bikin, em ê dîsk lêxin û em ê haro lêxin û em ê çandiniya xwe nî kemûnê bikin. Niha tu çend sal e kar dikî? Tu biçûkaniya xwe de tu kar dikî ne? Ez ji biçûkaniya xwe ez ji heftê û çara di vî karî dikim. Ji heftê û çara de. A dema rojekê em bijin dema tu li mal dûnê karê te tune be. Tu aciz nabe? Ey tu bawer bik ha, tu bawer bik ev ne medih û ne ne roja ge ez li mal bim ez nexweş im. Ne. Diva bi karê min hebe ez ram ser karê xwe. Roja ge ez saet yek firavînê dixwim wêr jî êş dikev serê min de. Roja ez saet sisê dixwim ez wê şevê şîv naxwim. Ji ber ta firavîna min û şîva min dibî yek û ez bêtir murtah im. Roja ez sê wecba dixwim ez ne murtah im. Cismê min li hevdû dikeve. Bes ez derdikevim û ez dişixulim û ana jî zarokên min ji min re dibêjin baba bes bis vay em giyan ez dijwar dibêjim na. Heta rok ji emrê min hebe ez ê jiyana xwe bikim. Ez ê Çend salî ye? Ez 62 salî me. Maşallah. Inşallah temenê te dirêj bê. Sax bi Rebî. Zarokê te ji te re kar dikin? Zarokên min kar dikin ana ka li beledin karê xwe dikin. Li Qamişlo ne? Li Qamişlo. Dema ge ez ji war dibêjim her yek seyara xwe siwar tê û cemê piştî nîv saetê peya dibe. Xwedê gişta bêne. Wê sax Rebî. Ena tê çi bikê? Tu li ber direktorê bû. Ez ber direktorê zî ana ka herim dîsk bieliqînim ew firêzak me heye. Em ê firêza xwe bajon em ê biheyîn ji bona ge em ê kemûnê biçînin. Ji ber ev bû sê merhele em kemûnê diçînin. Çarê mehê û bîstê mehê û îro 25ê mehê. Em ê îca tecaribê xwe ser çêkin kîja ji wan munasib e û kîja wext munasib e. Baş e. Ka em jî te re siwar bin. Kerem, kerem, kerem. Temaşevanê me merhaba ka em jî direktorê siwar bin. Em ê bi hecî re herin. De ka kerem. Erê, erê. Ka destpêkê vêxe? Wala cê te xweş e vir. Misecela te jî tê de heye. Misecela mala ana. Ka. Belê. Bes hema derî piçikî hewlo bizî vir ji bona ew ê nefir. Em derî jî bigirin. Na na bes hema derî piçikî hew. Belê. Lê niştina direktora baş e. Xweş e. Xweş e xweş e. Dûra kursiyê wê na wekê bolmanê. Kursiyê wê na hewa dikevê dê ji bo pişta mero neêşê û bolmanê. Hevaya navê na zêtiyê ev nasê. Direktor jê dibêjin ev nas zêtiyê şerît e Elmanî ye. Ev çend sal e ba te ye? Hevaya zû di ba min e ji teqrîben ji 86 a dest xwedî direktor im heta ana. Îca her carê ez dixeyirînim ha. Ez her carê direktorê dixeyirînim. Yani ev çend sal e cem te ye? Hevaya ev Berî wê terektor li cem hebû min firot ji ber qeweta wê hindik bû min avaya kirî qeweta wê mezin e. Ji ber aliyatê min baş hene. Sarîca mazotê 40,000 litre yanî 40 bermîl e. 8000 litre 40 bermîl e. Sarîca min yê avê 3000 litre û. Dokma me heye ew jî çardûla bi a derasê ye û tirêla me heye ew jî şixtûre dikevê dê ji bona hemala em genim vana dikinê dê û piştî wêna îca li ser derî dadigirin hemal ji bo ji war sahil be. Ev û bi dû derasê de ez anaka kerevanakê jî çêdikim. Kerevana min 12 mitro ye. 12 mitro. 12 mitro ye. Reb'e tê de heye yanî cê diyafetê tê de heye û û cê tebax tê de heye metbex metbex li halê xwe ye û dûş tê de heye hemam tê de heye û menamê tê de heye ji bo şifêra ji bona ewa ev anaka hema şixulê isbû'ek tê ez xelas dikim tînim ev jî derasa min di geracê de ye. Ev derase? Ev derase ye derasa min tê êksê 20 qedem e. şeş cemelon e. Maşallah her tişt wate heye. He pîkaba min pîkab cem heye, meşrû'ê me heye. Meşrû'ê me heye. Me kar kiriye ji xwe û xeyrê xwe re. Yanî ji bi birayê min çû rehmetê ev 23 salê wî çûyî rehmetê. Ez heta aneka karê mala wî nadiqedimînim. Tu bahwer bike ha. Bi sîqet bi bawerî. Yani tu hîn karê xwe dikî? Ez hîn karê xwe dikim û ez karê wî jî pêr dikim. Yanî min negotî wela ev ne karê min îşê min ji wan tune ye. Tu bawer bike ha. Bere. Ana tê ez He? Tînê vira. Ez ê eneriyê vegerim ji bo ez dîsk bieliqînim. Erê. Ku min dîsk eliqand îca min her cot. He. He. Ne dûr in. Em nêzîk hatin. He. He. Belê em hatin gihîştine. Kanîkî din veger bes e. Tamam e. Heh. Te qedan? He min qedand camê ana her ser erd. Dixwazim Ev ev dîskî ka bigir? Ev dîske. He. Ev ev tenê ji bo çi ye? Ev taban e. He. Ji bona hinek kêsek hûr bike û xetik vala bimînî jî axêr pêşiya xwe dimeşîne ew jî erdê rast dike. Navî taban. Taban. Ev yani ev cara salê çend caran bi kar tînin? Evaya Salê çend cara? Salê di derba em kar tînin. De buharî de em kar tînin û buhavînê em kar tînin. Belê. Yani ê asas dîsk e. Erê. Yani ji bona ge ge cot wilo kwîr bike û axê çê bike û piştî wêna îca haro ceme heye hawa ew haro ye. Erê. Ew haro îca em bizir dixinê dê û em di tajon û ew li halê xwe bizir peya dike. Belê. Ew ji xwe derasa te ye? Derase e, derase jî heye. Erê. Ev îsal maşallah mûsim heye baş e. Baran Mûsim, mûsim baş e. Ê îsal ke av neda min e. Dibê cotkar mir û ewa xwe nas nekir. Ê îsal ke av da xesirî. Zad bilind bûye wê te'delê bore. Ê ke av neda ana ka ev zada ye tebîî ye. Yani ev sal baran baş barî ye? Zad baş barî û ber barana me exirî xelkê av da. Çandiniya xwe kirin û av dan. Ê wexta av dan dinya germ bû, îsal qir û qeşa nehatiye. Ana ka li cem e, ana em îro 25 ê Kanûna Ewilê wek em di 25 ê Adarê de ne. Ew qeyse îstîfade ji vê germê û ji vî cewê xweş kirî. Hîn qirra cem e neketiye. Yani îsal baş e, temam e. Îsal mûsim gelek baş e. Xwedê Teala temam bike înşeallah wê îsal mûsimkî alemî çêbike. Înşeallah, înşeallah. Em ji hevalar dibêjin Înşeallah. pera bidin hevdû pera pir bikin wê îsal mûsim gelek be. Înşeallah, înşeallah. Welatê me jî xweş e. Welatê me xweş e bi hebûna we. Sağ be. Bi wicûda we welatê me xweş e û bi saya Xwedê serê şehîda welatê me xweş e û û diyê şehîda û û vê herekê em bejna xwe li ber wa ditewînin û em bi hêvînê gi Kurd giş jî bibin yek. Hêviya me gişta ye. Hêviya me gişa ev e. Hêviya her Kurdekî ye. Û tu bawer bike, tu bawer bike, tu bawer bike gi Kurd bibin yek. Qewet li erdê tune Kurda bişkînin. Bes wek mamoste Cegerxwîn gotî heger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me, ez bi hêvî me çi mesûlê di nav vê hereka Kurdî de heye destê xwe bidin hevdû û em Kurd gişkî yek bin. Tilîkê me min e ev pênc tilîkê me ne. Biherikî her yek ji me her çar perçeyê Kurdistanê wek destê me ye. Kîja tiliya me jê bibe êşa wê digê canê me û kîja tiliya me hereka wê qewîn be fêda wê cardî li canê me dibe. Em bi hêvî ne heger Mezlûm Ebdê be û heger hevalê wî bin û ê evê mesûl bin û destê xwe bidin hereka kurdî hereka kurdî ji ro xweştir bibe û bibin yek. Ê wek me tu bahwer bike ha ê wek me wê rajin sîlahê xwe wê dakevin meydanê. Şelam bi hacet wê rojê nabin em ê welatê xwe xweş bikin. İnşallah. Welata we bi hecî gelek spas. Xwe bi sera. Gelek xatirê te. Alê salê çavê. Spas. Gelek xêr selamet. Xatirê te. Gelek spas. Merhaba. Quwet be ji we re. Hûn çawa ne baş ne? Navê te bi xêr? Leyla. Leyla. Tu ji gund e bûka gund e? Bûka gund im. Tu ji ku yî? Ji Enis eslê em ji Amûdê. Tu ji Amûdê? Tu bûka gund e. Erê. Çawa ya dê? Sax bi rehmet dê û bavê te Tu baş e? Elhamdulillah baş im. Navê te bi xêr? Navê Metha ye. Sanki berê me di nas dike. Erê. Erê xebera berê me dû nas dikim. Xwedê em jî xwarinê çê dikin. Mêvanê me hatin xwarinê. Gundê? Em li Eynqirdê mala bavê min bes li vir bîrim. Lagê Amûdê me jî. Me çi gundê Eynqirdê çêke li wir bû. Em hatin vir vir jî. Te fel bikin temayî her du gunda. E me nizanî em be çi zan mêvanê tu ji vê gundî çûyê wir. Ma min ji te re got. Min bi te ser wê golê goy. Bi got ez ez virîm ez qîza gundî vî gundî. Erê te got ez qîza gund. Vî gund me got ez li Eynîs bîrim. Yala dê ana baştir e. Baş e ka em te jî nas bikin. Ew jî qeçka xwe min bûka heye. Ka navê te bi xêr? Navê min Rewan. Ka wer vir wer a wer vir. Tu çawa ye tu baş e? Baş sax bixêr. Tu ji ku yî? Ez ji Eyn Qirdê me. Tu ji Eyn Qirdê tu jî hatî vir. Ez jî hatim vir min zewic. Tu hat? Ev xaltîka min e. Ez xaltîka wê me. He. Û te ew jî bi xwe ranî. Baş e. Got ez tenê aciz im ji bo sebra min wê pevê. Erê Ma baş. ne wilo yê? Wallah tu ziyadî ye. Baş e. Îja keçika xwe min li cem me ez wê di hundir de li cem hevdû ne. Erê. Wî navda aciz nake. Na baş ma me hevdû aciz bikin. Ma ne Navda aciz dike? Na wallah. Wala me hîç ji gulê tatir hevdû negotiye. Xwedê Na we cem wala Rabbê ne. sax bi rehmet dê Çend bûkê te ne? Xwedê sisiyê dijî her yek li dewleta ye. He. Û sisê li Qamişlo ne. Erê. Û va veya 5 hebin. He. Eh, Xwedê elhamdulillah. we cavra bêrê. Eh. Ev ji tenûra te ye. Erê xwedê ji tenûra min haka nan çêkiriye. Erê. Ev ji xwarin dayî ser tifkê. Mêvanê min Xwarina hate. te çi ye? Xwedê xwarina min goşt ez ê ji wan bikim birxul. He. He. Goşt. He. Berê. Erê wallah. Ev qirşik we şikanî ne? Xwedê qirşik mala tiyê min pembo çêkiribû. He. Ca pembo çirî. Rabû terektorê anî rakir aşot ez û keçika xwe xwe biçûn me ji xwe du pîka vanî. He. Me got lazim dibe. Ji ku derê vanî ji Xwedê me ji çolê nav erdê wan anî. He. Erê wallah. Berê. Berê tu sax bû. Erê me ji xwarê me got lazim dibe ji bo nanê tenûrê, ji bo ê sêlê, ji bo car kilo xwarin ser tifkê. Ez bûm li malê erê wallah. Berê ew em bijin tifik hebû na piranî em derê gunda tifik hene. Berê tifik zemanê berê tifik çê dikir çavê Erê. min dixa dikevî. Tifik çê dikirin bi hergê çê dikirin rehmet ya cami çê dikirin wek tenûra çê He. dikirin. Mila Ca me bi dixist terabê? erdê He, he. me ew dixist erdê me çê dikirin dixa nedikir. Îcar ew tifik me xera kirin çê nebû. Îcar me ji xwe blok danîn em bi bloka xwarina xwe. Carekê wilo xwarina giran min bloka çê dikirin. Ê tu sax bî. Û va Û xwarina ser agir xweştir e. Xwarina ser agir temayê heyî xweş e berketê eklayê bêtir e. Ne weka ser gaz û papo. Û tewa beroşa dextê nexweş ji binî dijî. Çima? Ê nexweş bela zû çê dibe. Eva eva raka wê ser bikele bikele wê tema xwe gişî ve beroşa dextê pênc deqa dimînî difûrê. Erê wela. Tu sax be. Dû ser me da tê. Erê. Dijî wek min dixarin vayî. Erê. Ka inekî em bêjin behsa inekî xwarina li ser agir û gunda û berê çawa mesela dawetek çê dibû xwarin bi hev re çê Berê jî dikirin. dawetek çê dibû. Nêzî bike ji kerme te. Debîhê xwe şer jê dikirin. Erê. Ji êvar digot ji bo serê sibeha hazir bi sîtlê xwe datanî û blokê xwe datanî bi rêz dikirin. Çar pîreka pênc pîrekê jê hatî êk zanîbû xwarin çêkirana wê ew ê li ber xwarinê bana û sê çar heba jî bi çar nanê sêlê lê xistina Erê. dikirin berge dikirin hemîs. Heta bûka xwe tanî xwarina wan bî ku çê bûbû xelas bûbû. Yani la gerek çend jin bi hev re bana çend? Çar çar. Çar Çar jin. ya sê çar bo alî hevdû dikirin agir jî dikirin û xwarin jî çê dikirin. Çar xas çar heba bana. Erê. Û wê çar pênc heba jî hevîr bikira ji bo te dî hin kalê dixistin ka girik radikirin heta nanê wan dileheqî Erê. çê dibû wê bûka xwe banyana danyana wê xwarina xwe dana. Xwarina xwe bixwarana hek şêranî heba wê bavê te re şêranî tune ba wê daweta xwe li dar xistana ew bireqisiyane. Û em bêjin jina herî xwarina xweş He. li ba we He. a kî bû mesela em bêjin kê Ê û xwedê xwarina me gişa wek hevdû xwe. Yek Gişa. jê ez bû û qîzik apê min bû. Ewa do Yek jê tu bû. Ê ewa do xeyat. He. Ewa xwarina eza dûr bî van dera û xwarina çîka min û wê çê dikir. Erê. He. Ana em bêjin gundê Tilkêvê He. xwarina herî xweş a kîjan jinê ye? Ê xwedê em sê çar hebin em her kê li mala xwe xwarina xwe çê dikin. Gicar kê me ji wê vir dibê xwarina te xweş vê ji wê ayî got xwarina te xweş. A wilo ye. Erê. Tu bêjî wilo ezîme û mezîme me çê nekirin. Ev xwarin. Erê. Erê wela. Erê erê. Baş e. Ê tu sax be. Gelek em bêjin dû jî tê ser me de. Erê wela em fetisî resta hebin dixarê. Ev nav agir bê neketî ji ber wê. Berê wela wa vêketî jî. Agir bê ketî e erê. Vêketî jî şûne vêketî ca dixarê dike qirş qey piçkî tu terbûn diqirşayî vêketî ye. Erê rast. Xwarina min çê dikin? Piranî çi xwarinê çê dikin? Xwedê em hûr û serya çê dikin. Em kutilka çê dikin, em kubê çê dikin, şamboreka çê dikin, evaya çê dikin, birxulê, birincê. Ev ev bisekir. Ev vêya çê dikin. Ka virêya dê. Em kubê çê dikin. Berê xwe bide kemîrê. Kutilka çê dikin. Şamborek û mariyayê. Ev xwarina ev xwarina xweş dibe. Çi xwarina hay meroj xweş çê dike. Em ser kêfa te mîde mesela tê rojê şiklekî çêk, tê rojê şiklekî. Ne herotê şiklekî çêkî, tê rojê şiklekî ji xwe çêk xweş e. Niha di malê de xwarina kijan bûka te xweş e? Xwedê bûka me eveya me anî zarok bû. Ê dil cem xwarin çê nekir. Li gor zarok bû xwarinayê xweş in haka. Em diecibînin. Ez wê kutilka çê dikim. Dê xaltikê kutilkê min qalind ez ê bera ê qalind ez û te vê bixwin. Ê te nik min din apê te. Ne wilo yî? Em her du em pê îdare ji xwe çî dikin. Ma yê çi pê wî? Wî çend kes di mal de ne? Em çê were ez lamê wê yî û apê wê yî û ez me bi çar hebû. Keçikek bi keçik û lawikekî me bi çûçik. Lawik xwarinê naxwe keçik dixwe. Erê wele. De baş e destê we sax be. Saxtir. Gelek spas bû we jî. Sax bî rehmel dê û bavê te. Sax be. Diyala bi xatirê we. Gelek spas. Sax be. Saxtir. Temaşevanê me, gera me li gundê Tilkêfa Eniz. Şixa Hec Zûbêr ser destê min ê çepê û li vir jî yadê Xezal e. Em spasiya wan dikin. Bi rastî jî temaşevanê me dema min li gundîn hûn bi xweşahî behsa oda mîvana kirin, behsa gelek tiştên xweş kirin. Min got ka were em herin ba odê. Em hatin jî saeta we jî xweş. Hecî tu çi dixwazî bêjî bêje. Ya ahlen we sahlen. Zibêrê Hisênê Enes ji gundê Xirbê Enes. Ez hatime gundê mala kalkê xwe ew jî Tirkêf Enes e. Her du gund ji hevdu cuda bûne. Em hatine cê bav û bapîrê kalkê xwe û xalê xwe. Her du gund jî yek in. Yek bû. Ne? Yek bûn. Ema ku ji gundê din em bêjin ji ber vê ava bû. Ev ji wir hat ava bû. Erê, belê. Hat li vir ava bû. Ema wek behsa gelek tiştên xweş kir, wek got berê civat û ode, ilo wek got ne? Îca li vir û li wir jî ode hebû û li vir jî oda mêvana hebû. Îca oda oda hebû, dik hebû, muxtar dihatin, maqûl dihatin, axe dihatin. Hevdû ziyare dikirin, meşakilê mentîqê çê dibûn, dihatin li vir hil dikirin. Ji ber ku mala Eniz mibeyyin bûn, elaqatê wa wasi fire bûn, bi ejwara re, bi axa re, bi şêxa re yanî diçûn û dihatin. Telb û telayîbê wana li cem me, cem kalkê me û Bavê me û apê me hil dibûn yanî. Tê bîra te? E tê bîra min, e tê bîra min. Min dî. Ode ev bû? Na ev aliyê malê bû lê ode jê û barij de bû. Ew derî di aliyê de re bû? E di aliyê de bû. Oda mezin bû teqrîben zêdî 150 zilamî tê rûdiniştin, kar dikirin, dika wê hebû. Havîna nikarîbû di hundirê wê de rûniştanaya. Derdiketin ser dikê îca wê çaxê kahrebe tune bû, lukus bûn. Luksê mezin bûn, lukus pê dixistin û mêvan rûdiniştin. Îca wextê mêvanê dihatin, ew jî nan ji war çêdikirin, debê heşer jê dikirin, didan wana. Nanê xwe dixwarin, diçûn. Di pişt re zarê war wa giyan. Yanî wek bavê min û apê min û xalê min li wa giyan, cê wa girtin. Cê wa girtin ew kar meşandin yanî. Gund bû, milk bû, milkê wa pir bûn. Tê dijiyan bûn, zirae dikirin, bîr kolan. Ê di vir de îca çi çêbû? Gelek bira çêbûn. Gelek bira çêbûn, ewana çûn. Kalik çûn, bav çûn, xal çûn. Rehma Xwedê li wan be. Ê te jî. Bela wela bûn. Îca zarokê me li hev giyan. Zarokê me li hev giyan nema qîma xwe bi wê meîşeta berê û li oda û rûnên û herin û bên nema ji qediya ji wan re. Îca çavê xwe berra beleda dan û berra ji derve dan. Em dijî vî karî bûn lê ji can elemetî em mecbûr bûn ge heya em de ji vî karî berdin. Îca çûn herkê bi zarokê xwe re û pîrekê xwe re kar dikirin. Ê em jî mane di şûna warê wa de. Yane berê xweştir bû. Milet li hev bû. Milet li ba hev dibû. Ne? Milet li ba hev bû. Di munaseba de em li hev dû kom dibûn. Di eyda de ew gundaya, ev gund ê mezin bû, ewaya ê biçûk bû. Birê biçûk li wir bû, ew û zarê xwe û zarê zarê xwe û gundiyê xwe û cîranê xwe dihatin eydaniya wî dikirin. Munasebak çêdibû, li vir çêdibû. Cem birê wî mezin, cem Hecî Sêmanê Eniz çêdibû. Gelkî kêfxweş dibûn. Yanî telbik çê biba ya heya gi telba rûniştana heya telba xwe hil nekiranaya ji ber hev ra nedibûn ser xwe. Heya karê xwe giş bi cî banyana ji niv rêja de dest û destê hevdû maçî dikirin û diçûn rûyê hevdû, hevdû spas dikirin û ji bala hev diketin. Baş. Îca vî kar. Ka ez werim ba Yadê Xaze ez ca difikirim ba te. Kerem. Yadê kerem bike. Hadi qurban. Ev mala we bû. Erê yadê Ne? mala me Te got ev mala bavê min bû. Erê wala Ne? mala bavê min bû tarîxa wana ji bîra me nare. Em spasiya wa jî dikin ku em emrik dan me û em mezin kirin û me jî kar gelek bi war kir. Yadê hûn çend bira û çend xwişk bûn li vira? Em heft bira bûn û şeş xwişk. Heft bira û şeş. Şeş xwişk bûn ne? Erê ya. He. Ew niha li ku derê ne? Her yek çûyî cîkî. Bira hinek li beled in. Yekî rehmet kiriye. Qamişlê ne. E. Xwişk li hinek li Hesekê ne, hinek li Tirkî ne. Bela bûne? Erê ya bû wela wilo. Çi tê bîra te dema wî ana tu vegerî ha te oda mala bavê xwe dî? Her tiştê me ber çavê min xuya kir. Ka ji me re bêje. Ez wextê em li vir bûn. Me diçû a bîr bûn. Me ava bîra tanî. Mêvan dihatin dayika me zarokê wê hûr bûn me aliya wê karî alîkariya wê dikir. Me em gelkî ezibîn me tev dî û hema ez bêjim me kalkê me gelkî hijmet kirin û tarîxê me gelkî bavê me û tiştekî munasib em bi hev re jiyan bûn û birayê me jî. Û saxiya te. Dema cejnek bihata li vir qerbeleq hebû, ne? Eh. Dihatin vir. Dihatin, cejn dikirin, pîrka me şorbeşîr çêdikir, mêvanê xwe bi rê dikirin, xwarin çêdikirin, goşt çêdikirin, mêvanê wa dixwarin û diçûn. Me jî alîkarî pêr dikir, me digot pîrka me extiyar e em ê alîkariya wê bikin. Hûn çi dilîstin wê demê dema hûn zarok li vê hewşê, li vê malê de hûn çi dilîstin? Tamam, me hêlan çêdikirin cejna de. Me em diçûn di eydê hev digeriyan, me tiştê wilo. Piranê tu kê bi hev ve dilîstin li vir? Li vê derê keçê apê me hebûn. Çi bû navê wan? Navê yekê Emîne bû, navê yekê Edla bû, navê yekê Nûrê bû, na Suad bû, Şeha bû. Em ev hev re me me wilo ev kar dikir, me ji xwe re kêf dikir. Em diçûn kar me qirş didan hev, me tenûr dadidan ji ca xwe re me hevîr dikirin. Navê dayika te çi bû? Navê cam Hemdiya bû. Hemdiya û bavê te? Ferhan. Ferhan. Belê. Ew her du çûne rehmetê? Erê rehmet kirine ya. Rehma Xwedê li wan bê. Emrê dirêj te re be. Tu bîra vê malê nakî? Berê wele. Ana ez wilo ketim ez heycan bûm. Min got dayik û bav lê jiyan kirin wilo şûna we bi min giran. Erê wele. Di çawa yek diçê dema welatê xwe dêlê û derê welatê xerîbiyê. Ne ez neçûm xerîbiyê. Cem layê metka xwe û cem layê apê xwe. Yani mexseda min tu li vir î dîsa tu çiqasa bîra vir dikî. Ê erê erê. Însan heye em bêjin ji welatê xwe dev jê berdê û derê derva. Walla zehmetî ye. Yanî gelekî derdikişînin. A nava zarokê me li wir in dilê wa ser me yê dibêjin dibê ya dê em bêriya we dikin. Dibê xwezî em li wir bana. Tişkî zehmetî çêbûyî kehrebe, mazot, tişt miştê wilo jî çêbûne. Em dibêjin la wela va em piçkî çîkê de di hema wa kêf kirî. Dibê na welatê me xweştir e. Belê. Erê wan. Welat bi insana xweş dibe. Erê ya. Bi rewşenbîrê xwe xweş dibe. Tamam. Bi hendezyarê xwe, bi tuxtirê xwe, bi mamosteyê xwe, bi cûtarî, bi însanê wek we, dê bavê wek we. Yanî her kes alîkarî hev dike, welatê xwe xweş dike. Tamam. Însanekî welatê xweş neke ji xwe xweş nabe. Walla tu rast dibêjî. Ne? Berê walla. Berê. Em jî dixwazin. Ka ez werim cem Hecî carê din. Hecî, te dixwaz çi dixwazî nebêjî? Ev pirsa ji te ne, tu serbest. Pirsa ez bêjim yanî em çi qeysî bidin ber hev berê xweştir bû ji an. Hem bi meîşet jî û bi kar jî û bi emel jî û bi îtifaqî û hişkirin berê çêtir bû ji an. Ê sedema wê çi nemaye? Sebeba wê çi ye ji îtifaqî nemane, kêfxweşî nemaye, her yek bi xwe daketiye, her yek bi karê xwe daketiye. Yanî wilo ye, dûrî hev ketine, kes nema kesî dibîne. Berê em li civatkê rûdiniştin me qala heneka dikir û me qala şixul dikir û me digot em ê wilo bikin wilo. Ana nemaye, her yek ti her mêvanê yekî ti ji êvarî diri mala wî na tê bînî çend heb di wê malê de bin, gi telefonê wa destê wa de ne û di fêsbûka de ne û di înternêta de ne. Ti tiştê ti pê dirijî ti ji bîr dikî û ti dimeşi. Tu nema zanibê tê çi ji war bêjî tê çi nebêjî. Yanî em çi qesî biqarînî bi hev re berê xweştir bû ji aneka. Yani tu naj mileta çi dibêje? Wallah veger wek berê. Ew xwe nayê vegerandin wek berê. Bes wallah hişkirin gihevaya wê bêtir xweştir baya, wê bêtir elem pêş keta, wê bêtir Ji hevdû bêtir hez bikirana ye. Ji xwe em hêvî dikin milet hemî vegerin hevdû. Vegerin ba hevdê yanî xweşikbûna berê berê bê hev dixwarin nedixwarin. Malekê xwarin çê dikir cîranê wî jî dixwarin. Banê hev jî dikirin ne. Dik sê kalkê me bûn. Hecî Yûsif, Hecî Sêman û Brehîm. Hecî Brehîm. Her siya ji hev re digot, vîna ji vîna re digot ez ê şa te nebînim. Vîna ji vîna re digot ez ê şa te nebînim. Vîna digot ez berî te bimirim. Yanî wilo hişkirin hebû. Belê. Yanî digot bira ne ez ne, ne tu berî min bimire, ez berî te bimirim. Wilo ji hev re û bi Xwedê bavê me û apê me jî wilo bûn. Rehmetiyê xalê min, bavê hevjîna min çû rehmetê ne zû de yanî di 89 de bû. Bavê min da pêşiya cenaz. Yanî digot bira ez têketa me şûna wî de. Rehma Xwedê lê bê. Ê te jî. Yanî wilo hişkirina berê bêtir bû ji anakan. Bi vî dikin wek berê rojê berê xweş vegerim. Gelek spasiya we dikin. Sax. Mala we va bê. Arin we sarin. Em gelkî em jî memnûn in ji we û em bi kêfxweşî bi tên bi we re û gelkî em serbilind in wextê ku hûn tên dibin mêvanê me em gelkî kêfxweş dibin. Em wek hevalê berê û em zanin ku hûn me milet ji bîr nakin. Gelek spas. Em jî zarokê we ne. Ana zarokê Xwedê we bêre Rebbî xwe Teala emrê we dirêj bike. Ana we selam. Bîneyarên ezîz, mala we ava bê heye niha we li bernama Ax Welat temaşe dikir. Me bi hev re gundê Til Kêfa Eniz nas kir. Dike heye heftekî din em ê dîsa berre bin li vir jî bi xatirê we.